ریتمەژەنێ کورد محمود اسماعیل بەکر ku li bajarê Qamişlo çavê xwe li dinyayê vekiriye. Tevî astengîya di destê xwe de jî lê hezkirinek û evîneke wî ya pir mezin jê rîtjemeniyê re hebû. Hemû komên mûzîkê yên li Qamişlo Mahmud nas dikin û di dilê her kesî de bi cihê xwe bi evîn û rêzdariyê girtibû. Mahmud Bekir beriya 4 rojan di encama krîza dil de jiyana xwe ji dest da. Çûyîna wî xemgîniyeke mezin ji borê heval, dost, malbat û kesên ku di qada hunerê de wî nas dikirin çêkir. Endamê navinda Mihemed Şêxo, Ehmed Hemo ku pir caran nêzî Mahmud bû li ser rola wî ya mezin axivî û keda wî bi bîr anî. بو هوال محمود di nav xebatê çandê de bû. Zarokiya xwe de Heval Mahmud derbekê dixist. Yanî jiyana wî na zarokiya wî de gelek ezab dîtiye. Ji ber ku yek jê nixsan bû medresê zaroka û qasî. Mesela di nav zaroka de zehmetî dikişandin bes wî na nehişti ku ew hestê wî nabişke, nefsiya wî nabişke. Dîsî jî medresê li ber xwe da heya ku xwendina xwe jî xelas kiribû û pêr xwe di eliman derbekê jî yanî di nav xebatê karê çandê de kar dikir. Yani ne komke tenê de kar dikir vê dekê. Esas di koma botan de bû. Bes hema kîjan kom li vê dekê heba koma pale hebû, koma zelal bû, koma sakîn hebû, koma pale bû. Yani kîjan kom li vê dekê dihat xwestin, Heval Mahmud wek ezif ê derbekê pêr derdiket. Rêhevalên Emir Mahmud Bangîn Elî jî got ku Mahmud hevalekî hêja bû û çûyîna wî ji bo hemûyan pir giran e. Bi deh kesayetê saxlem nikarin keda vî însanî da deh kesayetê saxlem nikarin wek keda wî nabidin yanî. Mahmud hevalekî menî gelkî hêjayî bû û nêzîkayiya ji komê re, ji hevaltiyê re bi rastî yani reh didame û daîmen moral wî didame. Di aliyê soza xwe de, di aliyê sekina xwe de, di aliyê henekê xwe de yanî bi rastî em êşandin. Zehmetîkê zorim dibînin, ana wî na di nav xwe de nabînin û em ê bikişînin jî demê pêş de jî daîmen çi tiştêkê hebe, çi karêkê hebe, çi şahiyekê hebin wê daîmen Heval Mahmud wê di nav me de be wê aleta wî li tenişta me be em daîmen zikira wî na û navî nabînin ser ziman. Mîna rîtmejen Mahmud Bekir bi dehan hunermend û kesên giranbûha hene ku jiyana xwe ji dest dan û bîranînê wan ta roja îro li bîr e. Rast e ku weke beden ji jiyanê bar dikin, lê mîrasa mezin ku di qada hunerê de hiştine ji nifşekî tayê din tê parastin.